Peymangeha Behdînan ya nehikûmî, rêkeka ciyawaz, serkeftineka ciyawaz. Giring nîne jiyana te çend ya sext û dijwar bîtin û paşeroja te çend ya aloz û nediyar bît. Peymangeha Behdînan ya nehikûmî hebîtin, kar û jiyana te dê li dîv heza te bît. Ji ber hindê qutabiyê xweştivî derçûyê pola nehê bineretî. Dudil nebe û biryareka dirust bide, Behdînan bi hilbijêre. Ev e ji hindê zêdetir e ku bi tenê bangeşeyek bihête kirin. Belku ev e rastiya Behdînan e. Noke Behdînan pêşenga peymangehên 5 sal ye li sinorê parêzgeha Dihokê. Behdînan ciyawaz e, bi kiryar ne ku bi axiftin, bi jîwar ne ku bi xeyal. Bi jîngeha xwe ya ciwan û dilveker, bi geştên xwe yên zanistiyên pir bi çalakî, mamostayên jêhatî û dilsoz, çalakiyên keltorî û komelayetî, wanên praktîkî û herwesa karê meydanî, hebûna taqîgehên pêşkeftî, geşekirina behreyên qutabiyan, digel bikarînana nîtirîn rêkên wanegotinê, da ku qutabî yê amade bît ji bo bazarê karî. Bi vî şêwazî takê Behdînan dihête perwerdekirin. Amade dibîtin bo bazarê karî, dibîte kesekê jêhatî û bawerî bi xwe heyî û berpirsiyatiyê hilgirîtin. Ji ber hindê her nûke biryarê bide, êk ji van beşan bihilbijêre, neft û gaz, kompîyoter, kargêrî, jimêryarî. Navê xwe tomar bike. Ev e ew bisporîne yên ku hemî komalgeh pê tivît binê. Ji ber hindê paşeroja te dê a parastî bît. Fêrbûn li Peymangeha Behdînan ya nehikûmî sozek e ku dihête bi cih înan. Çaverêyî heweyne pêngava serkeftinê pêk ve bihavêjîn.